Hevjînî anku zewac sineta jiyanê ew her gencek çi kiç bît yan kor, dixwazît biçîte di navê prosesê de. Lê gelek asteng hene ku dikevne di rêya gencî de û dibine eger ku zûgir dimînît. Li dîfindek amarên rêkxirawên civakê sivîl, li Herêma Kurdistanê rêja 51 sadê şerd û regezan gehiştîne jiyê hevjîniyê lê neşêyîne vê prosesê pêk bînin ku nêzîkî 35 sadê ji regezê mê ne. Di heman dem jî de Iraq tête hejmartin sêyemîn welat ser astê welatên erebî ku rêjeka mezin ya qeyrekiçan lê hene. Ew jî 34 ta ku 35 setê ev yê heye ku neşayîne prosîsa xêzanî bikin. Ew jî li ber ew jî ev rêje bir ev kêrfe an ev rêje birin bû li sala 2014 wê ve wextê qeyrana aborî keftê ser Kurdistanê. Iraq ji wa welata ye ku rêjeka mezin tê de heye ku belkî dibêjinê erebî dibêjine enûse, bi kurdî dibêjinê qeyrekiç ku tê de ne. Ew jî keftiye sêyemîn welat an duwemîn welat hindek du amar hene yek bêjî duwemîn welat hindek dibêjin sêyemîn welat. Çendîn xal hene ku dibine asteng hember pêkînana hevjîniyê û egerên diyar in ji bo zêdebûna qeyrekiçan di nav civakî de. Dê dest pê kein egerêt aborî. Egerêt aborî ji layekî ve kiç mehreka bilind teleb diket û ji layekî dî ve jî gencê me yê bêşûl û bêkar e û halê wî yê zeîf e. Me egerê dî jî yê tein kiç bi xwe ya muteredid e û sîfetê di zêde an jî şertê di zêde li ser divêt li defî kurî hebin ew ê ev kiçe jê digirît. Ev e jî eger e. Hinde cara jî derece û pilawê xwendinê dê wel wê ketin ku şîp hemiyane ketin û ev e jî dibîte eger dibîte dê texîr bît. Hinde cara jî xêzan bi xwe mal bi xwe kiçê nadete wî kesê ew ê wê divêtin dê muhawile ken dene êkî ku wan divêt çi binemal bît an zengînî bît an tiştekê hosa bît. Hinde cara sumeta xêzanekê ne ya baş e. Ev e jî dibîte eger xelkek berê xwe nadete wê xêzanê û îhtîmalek kiç bi xwe ya baş e jî û ya kêr hatiye jî bo vê çendê. Firejinî jî êke ji çareseriyên kêmkirina diyarda qeyrekî ye ku ayînê pîrozê îslamê rê pê daye, ev mercekî ku nebîte egerê kêşeyan yan jî ji navbirina xêzana êkê. Ekîd cuzekê çareseriyê divêtin hindek ji gencêt me û hindek ji regezê nêr kene dû jin û tiştekê gelekê tebîî ye bes mixabin Bi kûratî ev pêngave tête havêtin, bêyî hikmet tête havêtin, heta tu malekê çêdikey, di êka dî xirab key, eha ve cerîme ye û karîse ye, divêtin tu mala ewilî ne xirab key, demê tu vê pêngavê dihavêjî, ev e esasê vê pêngava duwê bîtin. Rêveberê cêbecêkar yê Rêkxirawa Wêpo ku ya taybet e bi afretan, ev ferd zanî delîvên karî bo qeyrekçan bêhne dabînkirin, da ku bibine xwedan dahatê xwe yê serbexwe. Dahat tiştek gelek gelek giring e bo xanima qeyre divê dahatek hebe, divê serbexweyiya xwe, azadiya xwe hebe di nava civakî de, di nava xêzana xwe bi xwe de. Ev jî sev serbexweyî ye dê bi hebûna dahatekê te encam dan. Ev dahate jî bi hizra me hindê ve girêdaye ku delîvêtkarî bo hebin. Li Herêma Kurdistanê diyardeya qeyrekiçiyê di zêdebûnê de ye û babetê aborî egerekê serekiyê vê çendê ye. Lê ta niha hikûmeta herêmê xwe li vî babetî nekiriye xudan û kar ji bo kêmkirina vê rêjê nekiriye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.